Êşa koçberên Efrînê ne weke êşa koçberê bajarekî din e. Çimkî ew ne carek û duduyan lê pênc caran felek li wan çep zîvirî û tûrikê xwe li ser milê xwe kirine û li cihekî ber bi cihekî veketine. Ah li vê dayikê binerin. Ev dayik 2018 ji Efrînê, 2024 ji Şehba, 2025 ji Şêx Meqsûd û herî dawî jî ji Reqa koçberî Amûdê bû. Wî qenavînin dewlet di derva minezeme qe rehem bi we re tine. Hîn em xeyr em tiştî naxwazin. Em pera naxwazin. Em welatî xwe dixwazin. Em naxwazin bes ferman hat ser me, bes ferman hat ser me, bes zarokê me mirin. Bes gelê me mir, bes, bes, bes em mirin. Piştî êş û çîroka dirêj ya vê dayikê bi koçberiyê re, ew digihêje warê Zeytûnê. Dîwarê mala xwe maç dike, bawer nake ku careke din lê vegeriyaye. Ew qurbanê malê. Ekê maç ke. Ekê tiştê me mutlurat. Ekê erdê maç ke. Ekê erdê maç ke. Ekê waxê maç ke. Ekê erdê maç ke. Ekê erdê maç ke. Drop drop. Drop. Li gorî peymana 29 Çile di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de yek ji wan xalan koçber bûn. Niha û li gorî lihevkirinê 412 malbatên Efrînî weke beşa yekemîn vegeriyan Efrînê, yên mayî jî dê di rojên pêş de vegerin. Kes hene malê we tune ne, derdora 20 malbet birin komelgeha Neştecebînê li gundê Keferûmê yanî li wê derê hatin cih kirin, alîkarî ji we hatin kirin. Piranî xelkê vegerîne, rewşa wan jî baş bî, têkilî me ji we re kirin û kêfxweşî xwe anîn ziman. Yanî alîkarî tên kirin ji aliyê xelkê me wê derê de, aliyê hinek sazî li wir hatin kirin. Ger kêm bin jî yanî hemû tiştê wên hiro ez dibînim gelekî baş e dema hiro ser axa xwe kanî rojik rojikî ciyan bike piştî heşt sal koçberiyê dema hejdeyê meha azarê koçber bîn û neheyê meha azarê 2026 a jî vegerî çî ciyê warê xwe mala xwe. Xewn û xeyalê Efrîniyan îro bi cih tê. Wê car din zeytûnên Efrîniyan bibiriqin û li xwediyên xwe vegerin.